Ev e berê binyatê mezintirîn parka bajêrê Zaxo ye ku berî çar salan li vî cihî hate deynan. Ji wî demî û ta evro ji bilî gilêş û bermayîkên avahiyan çidî li vî cihî nayête dîtin. Rûberê 150 dûnem zevî bo vê parkê hatiye destnîşankirin ku mezintirîn park e li ser astê parêzgeha Duhok û kujmê 6 milyar û 350 milyon dînar bo hatine terxankirin. Lê tanûke jî ji bilî gilêş û bermayîkan çidî nahête dîtin. Rastî mixabinî ve yanî em ê dibînin bajêrê me bajêrekê yanî sinûrî ye lê me cihekê wesa lê nîne gencên me xelkê me qest bikinê. Bi navê dirustkirina parka û bi navê çendîn nava ku çendîn pareyekê zebelah dê dê elasasê te mezaxtin lê mixabinî ve ew cihe her wek xwe dimînit û hîç parkeka ciwan lê nehatiye dirustkirinê. Berdewamê van çenda dê çend çend wêneyeka girin û birê binyatekê deynin lê piştî çendîn sala jik cihê ew kesê ew çûyîn wêrê ku xwe pê mezin kirîn ku dê kine park yan dê kine nexweşxane bîye zebalexane û bîye cihê hindê ku Heywanetê ku bêxwedan li wêrê jiyana xwe ser wî gîfkî bi rêve bibin. Serokê Şarewaniya Zaxo jî diyar kirin ku bi tenê berê binyatê bî û ne zêdetir. Ew ku ji me hatiye destnîşankirin ji layê parêzgehê ve nehate xerickirin û nuke jî tişyanên wan danîne vê parkê dirist bikin. Lê dibêjit di plana me de ye. Ev par meblex an ku ku ji me bê terxankirinê ser mistawayê bilind meselen hikûmet bidin me yan ku wezaret bidin me terxan bikin yan ku parêzgeh bidin me ez bawer nakim di vî barodoxî de ew îmkaniyat belediyê hebin yan ku pare bêt mezaxtinê bê terxankirin bo parkekê hosa bi her hal cihê xweşiyê ji çike master planê de park e ew dê her bit park Nûka jî ez bînim te dariştiye di planên me de. Bes dîf pêzanînên min ne belgek fermî heye ku parê hatiye terxankirinê, ne xêr min got îhtîmal heye hema destpêşxeriyek bî hingî û piştevaniya parêzgehê hingî û serok şaranê berî nûke ewan di vî îhtîmala xizmetekê bigehînin Zaxo çi bi rêka silfa bajêrvaniyê çi bi rêkek dî bî min tenê ev pêzanînê hene. Bi her hal nûke jî ez bînim daxilî planên min danin. Bes a ku praktîkî pare nehatiye Terxankirinê bi dirustî. Nûke rastî wekû plana me em bera bidir bayexê bayexdana me çêkirina cadan e. Cade vê gavê ferqtir in. Ez cade jimara yekê dideynim şinî park û baxçe û hedîqe dî. Berê binyatê Parka Tilkeberê li ser rûberê 150 dûnem zevî bi kujmê zêdetirî şeş milyar dînaran hat bîdanan û berê binyatê Parka Bêdarê li ser rûberê sih dûnem zevî kujmê zêdetirî du milyar dînar bo hatine destnîşankirin. Li evro ev her du çihe ji bilî gilêşxaneyekê çi şînewarên parka lê diyar nînin. Re'et Omer, Kursat News, Zaxo.